Bismillahirrahmanirrahim ve billahi nesta'in. Giringiya dana xêrê. Ku hindîke xêr e, xêrê jî giringiyêt xwe yê heyn. Her wesa yê xêrê bikit ecrek mezinê hey dev Xwedê Teala û her kesekê pê çênabit xêrê bikit. Vêca gel gava ev rûke ji te hat tu xêrê bikî, texsîr neke. Xêrê bike, berdewam be ser xêrê bizane ecrê wê gelek gelek mezin e. Guhê xwe bidê Rebbul Alemîn çi dibêjit Ezze we Cel. Bêjit Meselul-lezîne yunfîqûne emwalehum fî sebîlîllahî. Bêjit ew kesêt malê xwe serf dikinit rêka Xwedê Teala de. Bêjit kemeselî hebbetîn. Mesela wan a wekî mesela dêndikekê ye. Dêndikekê ku dibêjinê hebbe. Vêca vê hebba henê, vê dêndika henê tu biçînî, libeke, tu biçînî, enbetet seb'e senabîle. Ji vê dêndika henê heft tajê çêbin, şîn bibit û mezin bit heft tajê biçin. Vêca fî kullî sunbuletîn mî'etu hebbe. Ev heft tayê tenê ku guliyê bidin, her êk ji wan a sed dêndika bidit. Dê bi çend? Dê bite 700. Êk dêndike te çand? Bî 700. Heft ta pê ve hatin, her tayekê sed bin, bî 700. Êk dêndik. Bêjin mesela xêrê wesan e. Dîv da dibêjit Wallahu yudaifu limen yeşa wallahu wasi'un alim. Û Xwedê Teala Ezze ve Cel hêj zêde dikit bi wî yê bivêt. Belê ya hatî tezbîtkirinê eve ye tu xêrê bikî di rêka Xwedê Teala de heç ku te dêndikek çandî. Ev dêndika henê hefta pê ve bên, gulî pê ve bên. Vêca her heftayê tenê her êkê sed bin. Hefta fî sed biket bit 700. Êk xêrê tu bikî. Yanî heç ku nûke tu hezarekê bidî di rêka Xwedê Teala de Rebbul Alemîn dê bo te ket 700 hezar. Vêca tu çi dibêjî ev rûke milyonekê bidit. Di Rebbul Alemîn bo wî kete heft milyon. Her wesa Wallahu yudaifu limen yeşa. Rebbul Alemîn dê bo wî zêdetir lê bikit yê wî bivêt. Rebbul Alemîn e ecrî û padaştî her zêde dikit. Çi ji xezîna Xwedê Teala kêm nabit heger temetî vê dinyayê û qiyametî xêrê bidit te. Boçî? Çimkî te ji ber Xwedê Tealayê kirî. Îca feydê xêrê gelek e. Pêxember eleyhîsselatu wesselam çi dibêjit? Ma neqesat sedeqetun mîn malîn. Bêjit xêr çi cara malê mirovî kêm nakit. Netirse demê tu xêrê dikî. Tu bêjî malê min dê kêm bit. Çê dibit hijmar tu bibînî kêm bî. Belê Rebbul Alemîn dê bo te dergeha vekit, dê bo te xezînê vekit. Çi cara kêm nabit sedeqe. Malê te kêm nabite sedeqê belkî dê zêde bit. Dê zêde bit. Te xêrek da, xêr dê li gel te yê te kirinê. Rebbul Alemîn çi dibêjit? Enfiq yebne Adem, unfiq aleyk. Ey kurê Ademî xêrê bike, xêr dê li gel te yê te kirinê. Te xêr da yekê feqîrekê. Dê hebin xêrê jî li gel te bikin. Çi cara netirse tu bêjî dê malê min kêm bit. Nexêr, te da kêm nabit. Her wesa demê te xêr kir, xêr dê li gel te yê te kirinê û ya siyê jî bizane di vê ayetê de. Rebbul Alemîn Ezze ve Celle dibêjit, Wema enfektum min şey'in fehuwe yuxlifuhu ve huwe xeyrur raziqîn. Bêjit nîne tu tiştekê bi nefeqînî, bikî xêr et rêka Xwedê Teala de fehuwe yuxlifuhu ku Rebbul Alemîn dê bo te bedel veket. Dê bo te bedel veket. Subhanallah te xêr kir Te da xêr jî bo te hat nivîsînê, ev e êk, her wisa Rebbul Alemîn dê bo te bedel veket. Dê şîna wî parey, ew ê te day dê bo te bedel veket. Vêca bizane ew Xwedayê ev male day te û tu zengîn kirî, şêt xezîna bo te berfireh ket û te zengîntir lê biket. Vêca bizane tu di xêra ebdî da bî, Tu harîkariyê li gel bikî, Rebbul Alemîn dê harîkariyê li gel te ket. Heger tu ebdek bî, tu rehmê bi ebda bibî. Çawa Rebbul Alemîn rehmê bi te nabit? Irhamu fil men fil ardi yerhamkum men fis sema. Rehmê bi wan bibin. Ev ê di erdê de. Da Rebbul Alemîn rehmê bi we bibin. Vêca gel gava te rehme bi feqîrekê bir, te xêrê li gel kir, Rebbul Alemîn dê rehmê bi te bit, malê te zêde kit û bo te berfireh kit. Vêca Rebbul Alemîn bo me gelek gelek behsê xêrê kirî. Belê ji bîr neke hendî tu di xêra ebdekê de bî. Dê Rabbul Alemîn di xêra te de bit. Hindî tu keyfa ebdekê bînî, Rabbul Alemîn dê keyfa te înet. Hindî kesekê tu ji tengaviyê xilas kî, Rabbul Alemîn dê te ji tengaviyê xilas kit. Dua ji Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala kirina xêrê bi rizqê me bikit, me biparêzit ji bexîliyê, ji hesîdahiyê, herwesa ji destkurtiyê, ji destgirtinê. Da Rabbul Alemîn ecrê me mezin bikit, Rabbul Alemîn ji we hemiya razî bit. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.